Casûsek heye, ne casûsekî rast e yanî, lê di rêze filmekê de casûs e. Casûsê filma Dia Daya ye yanî gundekî wenda yan jî gundê wenda. Ew casûs niha li Hewlêrê ye. Gelekî nas kiriye di wê rêze filmê de. Şaş fêm nekin ew li vê derê ne ji bo karê casûstî hatiye. Lê di wê rêze filmê de rola casûs dilîze yanî rêze filma Dia Daya de jî Rêze filmeke gelekî naskirî hem li Sûriyê hem jî li hemû welatên Erebî. Ew kes bi wê rêze filmê hate naskirin, navdar bû. Navê wî Abdulnasir Merqebî ye. Ew niha li Hewlêrê ye, lîstikvanekî Sûriyê navdar e. Bi serperestî serpereştiya dezgeha Cûd ya berhemanîna dramayê Dersên fêrkirina ekteriyê, ekteriya dramayê dide ciwanan, dide gêncan. Edî edî di van demên dawê de car caran akterên lîstikvanên Sûrî têne Başûrê Kurdistanê, bi taybetî têne Hewlêrê di rêze filman de beşdar dibin, workshopan çêdikin. Ev jî dîmenên ku hûn niha dibînin, dîmenên lîstikvanê Sûriyê navdar e ku niha li Hewlêrê ye dersan dide ciwanan çawa bibin lîstikvanên baş yên dramayê. Hatine Hewlêrê ji ber êşî ekteriyê ew xelkê me Hewlêrê lêre fêrî ekteriyê dikin. Ekterên me Sûriyê mîvan dînin vê derê. Ew kadirê beşerî lû mero ekterî çê dikin li Hewlêrê. Tenasûqê me bi wezaretê reşenbîrî ye ji ber şehadeyê mu'temed me li Herêma Kurdistanê. Afwan. Ew inşallah tiştekî lû Hewlêrê baş baş çê dikin. Bi ew talîbên dînin êra ew ekterîna dên fêrî dikin, tedrîbî dikin ber ereb bin, kurd bin, sûrî bin. Hemû înşallah hemû dikin yek li Hewlêrê û hemû ew ew dramî li Hewlêrê çê dikin û taban ew tedrîbî me Staz Nasir Estehatî ew muşrîfî tedrîbê me ye. Talebê me fêr dikin Staz Nasir Mirqebî. Taban piştî wê jî hefletê texerruc înşallah çê dikin li Hewlêrê. Ew hefletê texerruc hemû ekterên me Sûrê Nicûmê me dên vê derê Hewlêrê û înşallah tensîqê li gel ekterê di Iraqê jî dikin ew jî dên Hewlêrê û înşallah xêr dibe piştî ew tedrîbê înşallah hefl ew emelekî dramî li Hewlêrê çêdikin li ber lokeşînê di Hewlêrê gelek ciwan in û li ber drama li Hewlêrê her nîye her nîye li Hewlêrê û înşallah tiştekî dramayî pêşkin li 2021 çêdikin. Belê, tême stûdyo, Abdulnasir Merqebî, lîstikvanê Sûrî yên navdar, mîvanê min e. Mesel xêr. Xêr hatî. Mesel xêr. Berî min pirs kir, min got tu Kurdî hinekî fêm dikî na, got na ji gelek dostên wî yên Kurd hene li Şamê, lê Kurdê me yê Şamê jî maşallah piranî bi Erebî deng dikine. Helbet. Destpêkê de gelek spas û xêrhatin ji xelkê Hewlêr û ji xelkê xoşewîst ku pêşwaziyekî germ dane me. Helbet em gelek dost in û li şûnekê de em mezin bûne ku Kurd û Ereb tê de hebûn, çi jiyana kar, çi jiyana şano, çi jiyana Li taxên Şamê de em foksa xwe nedin ser ziman tenê lê gelek lîstikvanê Sûrî yên Kurd hene, Xalid Tace heye, gelek navdar hene. Carekê tê Hewlêrê? بالنسبة لأربيل نعم هي أول زيارة لإلي. Hewlêr yekem car ez tême vê derê ye. İnşallah. Hêvî dikim destpêkeke xêr be. Hîn negeriyê li Hewlêrê yani min hez dikir bizan te Hewlêr geriyayî çûyî Duhokê yan jî çûyî cihên din yên Kurdistanê yan te te hîn Hewlêr baş nedîtiye? Hîn ta niha jî min ti dereke nedîtiye tenê min çend şûn li Hewlêrê dîtiye li gel tîmekê hatime vê derê. Em hatin vê derê ku workshopekê amade bikin û dema me tozekî teng e ji gerê ji kar re em hatin lê em hêvî dikin bibînin jî. Nasir gelek di van demên dawê de min di întroyê de jî got gelek lîstikvanên Sûrî bi taybetî hatine Kurdistanê, hatine Hewlêrê, geriyan. Min hinek ji wan dîtin dibêjin ev der madeyeke xam e ji bo rêze filmên drama, ji bo yanî gelek berhemên din yên hunerî. Ferqa Hewlêr û Sûrî çi ye? Ferqa Hewlêr û Libnanê çi ye? Ferqa Hewlêr û Urdinê çi ye di warê tebîetê de ji bo hunermendekî? Bi rastî ez bêjim derbarî Hewlêrê ne tenê ji bo drama lê Hewlêr ji min re weke zarek dergûşekî çûk ku teze nû dibe û teze mezin dibe. Ew dibe şûneke xam ji drama re, dibe şûneke xam ji hemû corên hunerî re. Şûnekî guncaw e ji moderneke pêşket, ji hunereke pêşketî re, ji drameke nû re. Hewlêr dikare gelek berhemdar be ji ber gelek alîkarî tê de hene ku karibin bibin sedema hebûna aştiyê û biratiyê, helbet li hember nameya mirovatiyê ya hunerê, çi ji televîzyon, ji radyo, ji şêwekarî. Em dizanin ku Hewlêr ya nûjen teze ava bûye, teze pêş dikeve, dikare hemû huneran hembêz bike. Dramaya Sûrî demekê bi rastî gelekî bi quwet bû yanî di hemû televîzyonên welatên erebî de dramaya Sûrî te didît. Niha paş ket yanî bêguman bi ezma Sûriyê şerê navxweyî li Sûriyê jî tesîr lê kir piraniya hunermenda jî derketine dervayî Sûriyê. Hîn ew hêvî heye ku dramaya Sûrî wê quweta xwe ya berê vegerîne? Drama Sûriyê wê ji ya berê xurttir were, careke din vegere. Niha jî dibe ku xelk surprise dibe, di dema niha de di kurt demeke nû de di va du mehên dawî de wê drama Sûriyê derbasî qonaxeke nû bû, wê berhemeke nû pêşkêş bike û em hêvî dikin ku kualîtiya wê jî vegere wek berê be û pêşkeftîtir bibe. Weke te jî got ku drama Sûriyê xwedan şûneke taybet bû di nav drama cîhanîkî de. Drama Sûriyê serkeftî bû ji ber ku derbasî taybetmendiya civakê bû di nav hûrguliyên hûr de. Em jî zanin ku hûrguliyên hûr, hûrguliyên taybet di nava civakê de bandora xwe li ser asta cîhanê dike. Drama Sûriyê jî di vê qonaxê de derbas bû. Em dizanin ku gelek kêşe çêbû, rastî gelek rêgiriyan hat û astengîn hat. Lê di asta pêş de, di asta bê de wê careke din ê vegere ji berê xweştir jî. Bi taybet ku em dibînin di dema ku di Drama Sûrî li gel dramên welatê din ve jî berhem anîn, çi navbera drama Sûrî û Libnanî, Sûrî û Misirî, Sûrî û Iraqî. Em dibînin ku aktorên Sûrî li gelek welatên Erebî jî belav bûn û li nav hunera cîhanî de jî beşdar bûn. Her wisa beşekî hunerî mezin yê teknîkî mezin yên Sûrî tevlî hunera cîhanî bûn. Bi taybet ew kesê hene ku li paş kemîra dimînin ku em ji re dibêjin kualîs. Çi kesên teknîk bin, çi kesên çekan bin, çi kesên drama bin. Em hêvî dibin ku em careke din ji nû re bê vejandin û drama Sûriyê pêşkeftî amade be. Sûrî quweta xwe ya berê vegerîne. Dê adaya Nasir Dê adaya ada casûs bû. Min got casûs bû, casûsekî gelekî meşhûr bû. Casûsê ku derê bû? Abdulnasir. Casûsê reîs mexfer bû ne? Casûsê reîs mexfer bû. Digot ez casûsekî welatparêz im. Bîriya miselselên weke dê adaya dikî? Helbet em hemî bîrê wê dikin. Em bîriya wan karên wijdanî dikin. ku bang li wijdanê mirov dike. Beriya niha jî min got ku Ezîz Nêsin û Çîxof jî gelek tiştên wisa nivisandin. Wan foksa wan ne tenê dixwestin ku foksê bidin li ser nivîsandinê, lê na, wan ew derbasî nava mirovatiyê, derbasa nav civakê bû. Ji ber wê bê Edaya gelek nav da û gelek belav bû. Heger ku em çel salî paş de vegerin, ku vegerin yê durêt li hemû hin kesên kevin, ew çima xweş bûn û taybet bûn? Ji ber ku gelek nêzik bûn ji wijdanê mirovahiyê re û ji civaka Sûrî re. Kesayetiyên hana ku tê de drama dikirin gelek nêzikî me bûn di civakê me de hebûn, li her şûnekê me dikarî bidîtana. Me Cûde li her derê didît, me Es'ed li her derê didît, me Musaed û yê hanî polîs me li her derê didît. Gelek kesayetiyên di jiyanê de di wê muselselê de hebûn, bi me re dijîn, cîranê me ne, hevsînorên me ne, dostê me ne, çi civaka vê derê be çi civaka derê be. Ev yek yê sedemê serkeftina Dey'a Dey'a bûn. Helbet em bîra wê karî dikin. Ez dibînim birayên me yên Iraqî yên Kurd li Libnan kanaleke taybet hebû bo xatirê ew rêzefilma Dey'a Dey'a. Belkî ji ber ku ew karekî mirovahî zêde tê de hebû, ev jî yek ji sirrên wê rêzefilmê be. Gelek kes tê de hene ku hîn dibînin, dibêjin ku beşa yekem ji wê berhemê 2007. Behsa Durêd Leham kirim, hemû zarok bûn li ber miselselên Durêd Leham û Husnî Borazan û û Yasîn Beqûş wana mezin bûn û gelek spas Abdulnasir Merqebî lîstikvanê Sûrî yên navdar li stûdyo mîvan mîvanê min bûy. Hêvî dikim demeke xweş li Kurdistanê derbas bikî. Spas. Gelek spas ji we re û gelek spas ji wa hezkirina hane xweş ku min dît ez dibînim li Rûdaw, li balafirxaneyê ji xelkê û ji kesên ku ez bi derê. Kurd Nasir Kurd miletekî mîvanperwer in û em cîranê hev in, birayê hev in û mîvana gelekî hez dikin û tê rojên gelek xweşî li li Kurdistanê li Hewlêrê derbas bikî. Spas. Gelek spas.